Ji dema şaredariya dest bi rêxistinê kiriye yan jî dest bi rêxistina şaredariya li Bakur Rojhilatê Sûriyê bû wê demê Rojava taybet wek sîstema hevserokatiyê yek ji hedefê me yê esasî bû. Di hemû şaredariyan sîstema hevserokatiyê niha pêk tê. Di wê sîstemê de dikin wek destkeftiyê me yê herî mezin yê ku em biparêzin û em karibin wê hîn bêjin aktîftir bikin ji ber ku di milê rêvebiriyê de dema jin rêvebir dibe rêvebir li kêleka zilam dibe gelek tişt hundirê kar jî tên guherandin. Yanî em bên milê jin zêdetir biçin kar, rehetiya xwe bibînin, karibin muxatabekî xwe bimînin ew gelek guhertin çêbû. Ya guhertina din yê herî mezin di milê proja çêbû. Jin demê di şaredariyê cî digirin rêxistina wa hebe ew rêxistin jî niha navê Mekteba Jin ya Ofîsê Jin di hemû şaredariya de heye. Ew wek em bên Erkê wê nî sereke ku karibe hundirê şaredariyê de jin birêxistin bike, civîn çêke, perwerde çêke, rola wan hîn aktîvtir bike û di hundirê civakê de projeyê jin çêbike. Projeyên ku girêdayî jin fêrî kar bibin, derfetê kar ji wan bê dîtin, zarok bi cih bibin ji bo dayikê wan karibin kar bikin. Li ser gelek hedefa em kar dikin. Herî dawî jî di civîna me de wek nimûneyek nû derket. Ku em şaredariyekê ava bikin, belkî bi navê şaredariya jin gelek tişt tên fêhmkirin lê rastî jî em dixwazin çawa di milê eskerî de jina bi rê ve çû bi ser ket, di milê siyasî de min hat bînin çiqasî jin di xeta yekê de ne û jin bi rê ve dibin, heta di milê diplomasî de lê em tên di milê xizmetê de hîna ew sûret derneketiye. Me xwest em vê hinekî bidin pêş. Rastî jî me di vê şoreşê de Tiştê me dît ku ciyê ku jin ji pêşengtiyê dikin rastî jî bi ser dikeve. Ji ber wê jî ev nav hat diyarkirin weke şaredarî yek jin be. Lê rastî ew şaredarî wê jin û zilam tê dikar bikin yanî wê ne tenê jin tê dikar bikin û kesê ku berê tê dikar dikin ji xwe wê dewam bikin di karê xwe de. Lê hinek hedefê me ji bo wê hene ku madem me xwe dayî ber rêvebirtiya şaredariyekê bi navê jin gerek yekemîn şaredarî di milê paqijiyê de be. Gerek hejmarê darayî ku tê bê çandin yê herî zêde bi wê salê. Projeyê jinî çê bibin li hemû herêma Cezîrê yê herî zêde li wî bajarî be. Civîn bi komînê jin hemû war çê bibe bi rengekî asayî. Yanî ne carekê em her sal carekê çê dikin ji hemû şaredariya re. Lê li wê şaredarî taybet gerek bi rengekî asayî çê bibe. Me wek hedef danî her sê meh carekê şaredarî bi komînê jin re çêbibin û jin wek dawetek vekirî ji hemû jinên civakê bê kar nerînê xwe bidin. Ji bo li ser esasê nerînê wan em karibin proje pêş bixin. Ya din jî ku em hedef digirin ku jin bibin ew rol bilîzin ku di navbera belediyê û yan jî navbera şaredariyê û gel de têkilî xurttir bibe. Karibin vêya ava bikin bi demê re. Ji xwe ji bo zarok û jin wek em bên neşatat yanî çawa em bên wek Cî lîstokê zaroka yan dayik û zarok bi hev re her sê meha carekê gerek neşatek wan herî kêm hebe. Her sê meha carekê gerek yek mezin ew şaredarî çê bike. Ya din hemû şaredariyê Herêma Cezîrê gerek piştgirî bidin vê şaredariyê. Ji bo karibe van tiştê ku mêneyên ser milê wê pêk bîne. Ji ber ku di talî de mesalek dayî ber wê ji ber ku hedefekî pêk bîne. Ew wê ji anan dest pê bike, ji civîna mêsalê heta civîna mêsala din wê bê nirxandin. Di vê navbereyê de jî her sê meh wê nirxandin dîsa jêr çêbibe ka ji wê hedefî çi pêk anî, çi karîbû rastî vê rolê bilîze di herêma Cezîrê de. Belkî bibe nimûne em karibin hêdî hêdî her sal çend şaredariya jî wilo bikin. Yanî dema şaredarî bibin nimûne di paqijê û çandina dara û di xizmetê de û têkiliyê bi gel re ew şaredariyê me nî rastî dide pêş, şaredariyê me nî rastî derdixe. Ji bo wê jî me da ser milê xwe ku em vê bikin. Li ber şaredariyê me hemû di va hewldana de ye. Lê hîna ez yanî li gorî tê xwestin bi cî nanîne. Vê bi vî rengî bi çi wek şaredariya jin em nav lê dikin. Bi me got sala vê de wê nirxandin çêbibe ka çiqas karî bo vî karî bike. Di Belediya Dirbêsiyê niha xwe hilbijart ji bo vî karî. Ji xwe di civînê de Me xwest yanî divê hinek jêr hazir bin. Yanî tu nikarî şaredariyekê re bêje gerek tu bibî şaredariyê jin. Gerek ew bêje ez ê bibim. Bo wê jî dike dengdanî. Kîjan şaredarî tu xwe dibî nikare van pêk bîne. Ev tiştê ku em bêjin di milê proje, di milê xwezayê, hawirdorê, di milê têkiliyê bi gel re wek şaredariya israra wê hebû Dirbêsiyê ku ez karibim vê pêk bînim. Ji xwe niha bajarê Dirbêsiyê tevlî hemû xeteriyê ku tê de û ser sînor û êrîşa jî Ciyekî rastî her kes pîroz kir ji wan ku karibin di van zerf û. Merca dikaribin tiştê ku lojî bidin pêş û em wek deste jî û wek beledî hemû erkê me nî sereke ku em pêr alîkar bin ku karibe vê hedefê ku danî pêşiya xwe pêk bînin.